Piştî girtina welatê Hingarya ji sînorê xwe re li pêşiya penaberan, duh welatê Kroatya sînorê xwe bi Sirbiya re li pêşiya penaberan vekir û li gorî hikûmeta wî welatî ku zêdetir ji 11,000 penaber derbasî wî welatî bûne û ji ber wê yekê jî Kroatya sînorê xwe li pêşiya penaberan girt. Piştî ku duh bi hezaran penaber piraniya wan xelkê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bûn, ji Sirbiya derbasî welatê Kroatya bûn, îro hikûmeta wî welatî heft dergehên xwe bi Sirbiya re girtin û ragihand ku 11,000 kes derbasî welatê wan bûne. Wezareta Navxwe ya welatê Kroatya di daxuyaniyeke rojnamevanî de ragihand ku wê heft dergehên xwe yên sînorî bi welatê Sirbiya re girtine ku ew jî ev in: Tovarnik û her du dergehên Êlok û Batîna û Ardot û her du dergehên Prînsîpofak piştî derbasbûna 11,000 penaberî girtine. Daxuyaniya Wezareta Navxwe ya Kroatya demê girtina wan dergehan aşkere nekir. Her wiha trêna ku diçe welatê Slovenya û Nemsayê rawestand ku biryar bû şevê din ji Kroatya derbasî Slovenyayê bibe. Ji aliyekî din ve û piştî derbasbûna vê hejmara mezin ya penaberan, îro Encûmena Ewlehiya Netewî ya wî welatî bi serokatiya Serokê Komara Kroatya Kolinda Grabar Kitarović dicive da ku çareseriyekê ji krîza penaberan re bibîne. Ji aliyekî din ve Wezîrê Navxwe yê Kroatya Zenko Ostojić di riya ragihandina welatê xwe re bang li penaberan kir ku êdî ber û Kroatya ve neyên û got: Em di krîza we de ne berpirsin û êdî neyên Kroatya û welatên we ewlehî tê de heye û bang li wan kir ku di welatên Yunan û Makedonya û Sirbiya de bimînin. Duh jî nêzîkî 150 penaber ji Kroatya bi riya trênê gihîştin bajarê Bostînya ya Slovenya piştî ku li ser sînor pişkinînek zêde jê re hat kirin. Piştî girtina Hingarya ji sînorê xwe bi Sirbiya re ji roja 15 vê mehê ve bi hezaran penaber berê xwe dan sînorê Kroatya û dixwestin di riya Kroatya û paşê Slovenya biçin Awusturya û ji wir jî biçin Almanya û dewletên din yên Rojavayê Ewropayê.